Em derbasî malekî bûn em hatin mîvandare Yadiyê Xeyriyê. Min got ev cil û bergê te çi xweş ne, got ev herêma kîkan e, lê ti cara bê ev cil û bergê min sebra min nayê. Yadê ev cil û bergê we ne? Hebû. Ev ê we ne, cil û berg ê we ne. Erê hebû me li xwe girtine mitra, pîvayî û dirût. Kê ji te re dirûtin? Keçika min dirût, mekîna wê. Ha keçika te bi xwe dirû? Eh. Ê wallah baş e. Terzî mekîna wê heyî a ser karebî. He. Ana tenê ji te re didirî ji gundiya re ji didirî? Wallah wexta betab ji gundiya re ji re didirû. Bi heqê xwe. Niha me jin jinê mezin temen mezin. Hevalê te li gund kî ne? Hevalê min li gund Fatê ji ca Hemî ew jî. Û Cemîla Xelef. Erê. Û berdêliya me wa nesax e belkî hûn çûn mala wan. Xaniyê wan li viya li gund. Ewana hevalê min in. Em mezin in. Belê. Wan bi hev re çûne avê ve av haniye. Erê ya wala em ava me ba nebû. Kerê me heşe û hebûn. Me bar lê dikirin me çû xirbê dixîl gund. Ava tal bû me tanî ji mirîşka re. Erê. Û me tanî ji heywanan me pezê xwe jî lê av da û çar teneke me tanî me ji xwe li dora xwe kir. Belê. Ew jiyana xweş bû lê niha. Em cahil bûn me xweşî nedîbû em xwas bûn çekê me gemarî bû çemento tune bû riya tirabî bû û mûsimê ber hingî seyare ax azad lê dera me re. Axa te got te bêjin kirî hingî seyare hûr dikir rê ne çemento bû em diçûnê me kêf dikir ji vir hewra me henek dikirin ji ana xweştir bû. We stran nedigotin? Belê. Kê digot? Valla Bûkê delalê. Na Kê stran? Bûkê delalê ser bûka bû. Erê. Na ê cahil bûn lo ke keçi bû me ji hevdu peyv dikirin. Me ji xwe davê ser wekî dinê. Ser zewacê û ser xweşikbûnê. Ka tiştek nayê bîra te ji wê strana? Walla nayê bîra min. Nayê bîra te? Erê hinek hen hinek tune nexweş. Yadê Xeyrî ev em ê jî deq ne? Ev kê ji te re çêkir? Welleh hevalê min keçika em çûn xirba rûdiniştin me tanî çê dikir dirisimand û derziyê jî me dikuta. Hevalê te wê demê kî bûn? Hevalê te kî bûn? Keçik kî bûn? Keçik gelek bûn ya bû me mêr kir gelek mirin çûne rehmetê. Rehma Xwedê li wan be. Erê Xwedê hema ez bêm qey hevalê min kêm mane. Êk bar kirine. Ê ku çûne, ana hevalê min di gundê, ê hevalê min ev pîrekê mezin sê çar heb mane, ew ji wan yextiyar bûne. Hebkekê ez nav wan di şiyar im. Ya dê wê demê de em bêjin jinê gundê we kîjan jina jî hatî bû? Dema wî keçik û jinê bi temen mezin hebû. Ne? Kî hebû wê demê? Ê ya bû ana min re bibêje wila ez ca Hemîd bûm. Gişa xanî lê kir hat digot wer ser asasê me biner. Em ê wek ê we lê kin. Ban te dikire. Banî te dikire. Erê wellahil ezîm ey wê mala mezinî mala Hemîd ew ji Hemîd mervê me yî. Em goya bo we şeş xurfe lê kirin sêl velî sêl wiyalî. Te sînacê ortê dananî ana xaniyê te hewa bibe. Wê xera bibe. Got welleh xebera te Ê ne min berê xanî girtibû. Te bi xwe girtiye. Em zarokê xwe hemî çar lawkê min bûn. Xulamê te. Xwedê bêle. Xwedê ser. Çar pênc keçikê min bûn. Hîn me nedabû. Min pîreka Hemîd ber bî anîbû nanîbû. Digot were fesala xaniyê xwe. Giştika dihat fesala xaniyê me bir li xaniyê xwe kir. Îca lawkê min zewicî hat vira. Ew ya ji maş Hemîd re ya ewilî me wiya lê kir. Û bi Xwedê her kesî karê mala xwe dikir. Me baş yadem gelek spasiya te dikin. Xwedê we bistirîne. Sax be yadem.